Di demekê de ku hejmarek welatên Ereb hewl didin peywendiyên xwe bi rejîma Sûriyê re baş bikin û Sûriyê careke din vegerîn nav Komkara Erebî, Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê destpêşxeriyek ragihand ku tê de careke din banga diyalogê bi hikûmeta Sûriyê re dike. Ew dibêje, Krîza Sûriyê di nava Sûriyê de çareser dibe û her çareseriyek pêwîst e hemî pêkhateyên Sûriyê vehewîne. Ji bo gotûbêjkirina vê mijarê niha birêz Newaf Xelîl, Rêvebirê Navenda Kurdî ya Lêkolînan li Elmanyayê bi riya Skype bi me re ye. Dem baş mamoste Newaf. Ev ne cara yekem e Rêveberiya Xweser daxwaza rûniştin û diyaloga bi Şamê re dike. Çi tiştên nû vê carê heye li gor xwendina te? Baş bo we û guhdar û temaşevana ne tiştê neh bêguman gelek tişt di herêmê di dinyayê çêdibin piştî şerê Ukrayna di Rojhilata Navîn de çêdibin em li Tirkiyê dinerin ana rewşa çawa dibe û çawa bilez dike li bilez û bez dixwazin bi aliyê rejîmê de û şêweyekî gelek eşkere û vekirî dibêjin em dixwazin rêveberiya xweser têk bibin. Wekî di navbînkariya Çînê di navbera Îranê û Siûdiyê de û em bînin encamê wê jî bawer dikim li Yemenê jî xuya dikin û li Sûriyê jî xuya dikin. Siûdiya gi li hemberî vegera rejîmê bû êdî ana ew jî vî karî dike gi yanî rejîm vegere nava civata erebî yan jî civata erebî fermî ye dibêjim weke Cemîet Duel Erebîye. Çînê heye êdî aliyek jî heye ew aliyê rêveberiya xweser e. Bi hêza xwe yî leşkerî, bi şerê li beramberî DAIŞ'ê, bi têkiliyê xwe yî bi koalîsyona navnetewî re û bi ger û tevgera diplomasiyê dike karibe pêşengiyê ji kesên Sûrî manê ê bi rastî li guhertina rejîmê hewl dan bikin. Rejîma ke em dizanin zêdî 50 salî desthilatdar e bi hêza îstixbarat û bi hêza dewletê. Êdî ev rêvebirî wek nûnerê vê gelên kesên li Bakur û Rojhilatê Sûrî dibêje va dîtinek me jî heye bi şêweyekî vekirî û ew dîtin jî bi rêkûpêk ji bo hemû Sûrî pêşkêş dike. Lê tedî dîsa taybetmendiya wê deverê dimîne. Aliyek tenê mayî ê opozisyonê de ew alî mayî rêvebiriya xweser yan jî ê niha li Stenbolê dimînin ê ji war bi îtîraf êdî em dizanin rewşa we çawa ye. Di vê derbarê de çawa rêvebiriyê karîbû jiyane şer şerekê hevbeş destpêkê bi Kurd û piştî wê beşdariya Ereba û pêkhateyê di li beramberî DAIŞ'ê bike û koalîsyonekî navnetewî bi rêvebiriya Amerîka bi serokatiya Amerîka piştgirtiyê bike di aliyê medenî de jî di aliyê siyasî de jî êdî dîsa Kurd û Ereb û pêkhateyê de Mero kare bêje li gorî rewşa Sûriyê û li gorî ev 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 trajediya ku tê derbas dibe nimûneyekî baş hat pêşkêşkirin eksî deverê rejîmê û deverê çeteya û Mamoste Newaf bibûre yanî em dizanin ku di van kombûnên em bibêjin welatên erebî bi Sûriyê re her carekê behsa yekbûna axa Sûriyê dibû serwerî û yekbûna axa Sûriyê dibû. Û tiştê balkêş doh di destpêşxeriya bibêjin Rêveberiya Xweser de wan jî careke dûpat kir li ser yekbûna axa Sûriyê. Yanî ev ev xal Rêveberiya Xweser dibêje wekû bersiv ji van hewldanan ji ber ku tê gotin renge tenê ev em bibêjin Kurd pê werin armanckirin. Yanî em bibêjin Kurdê Sûriyê dixwazin beşekî ji Sûriyê biqetînin û wekû em bibêjin statuyeke taybet dirust bikin. Yanî bersiveke ji wan re yan jî rastiyeke ku divê pêk were. Heke Salih dizane berê ku kesekî dihat girtin li Sûriyê dema rejîma Be'es de digot hewldanê cudaxwaziyê hewldanê veqetandina beşekî ji xaka Sûrî wê wê xaka Sûrî jî bigihîn kwî dekê mebest Rojavayê Kurdistanê bû. Na ez bawer dikim meselen hene Di ragihandina erebî de belkî miletê me li perçê de li diaspora nizanim di ragihandina erebî de û ê ku xwedê giravî xwe dibînin opozisyon pir kurd tên tawanbar kirin ku cudaxwaz in wê beşek ji axa Sûriye û bikin. Ne wilo tenê jî heta wezîrê derve yê Rûsya Lavrov her derdikeve tim bêje dibê Amerîka hewl dide dewletekî kurdî çêke lê ne di bernamcê partiyê partiyê rêveberiya xweser de û ne di bernamcê tevgera kurdî tevî de cudaxwazî tune. Ez ne behsa Mafê Kurda wek mafê her kesî rewayî dewletek wiha ez ne behsa wê dikim. Ez behsa programê siyasî dikim. Li Rojavayê Kurdistanê tu partiyê Kurdî behsa dewletek Kurdî nakin. Ev tiştê tê belakirin heta alîgirê rejîmê û heta Sûriyên adî, perîşan, ginha di di wan kona û devera de ne, dîsa ew jî dibêjin divê Kurd cudaxwaz in. Wekî helwesta siyasî ya Rêveberiya Xweser li ser bingeha dîtina siyasî ya MSD'ê ku hevserokê wê ne kesayetiyekî naskirî Erebî ji Dêra Zorê ye, lê ew kesayetî jî mebest Şêx Riyad Dirar pênc sala ji bo yî mesela Kurdî ketî zindanê de ew jî tê tawanbarkirin. Yanî di vê astê de ye. Kesek heye gerekî ê Sûrî ji war bêje. Ev diyar bû mamoste Newaf. Xaleke din ew jî bala min kişand di destpêşxeriyê de ew e ku dibêjin krîza Sûriyê divê di nava Sûriyê de were çareserkirin. Em baş dizanin ku destên derve gelek di nav Sûriyê de hene. Em dizanin ku Amerîka ji alîkî de, Rûs ji alîkî de, Îran e, Tirkiye yanî gelek welatên Erebî din hene. Çawa krîza Sûriyê dikare di nava Sûriyê de çareser bibe demekê de ku destên derve di nav Sûriyê de gelek in? Bersivdayîna wa kesê rêvebiriyê jî tawanbar dike. Rêvebirî bi şêweyekî gelekî zelal dibe em di wê astê de ji xwe bawer in. Wextê ku hûn amade bin bên ser masê rûnên, ê me wek rêvebiriya xweser em karin ser masê rûnên û dîtinek me, projeyek me, neqşerêyekî me ji bo derketina ji vê krîzê heye. Da ge rast bin û ge hûn rast bin û dirist bin werin em ê bê navbênkar em ê ser masê rûnên. Ne rejîma Sûrî kare vê bike bê Îran û bê Rûsyayê û ne ji xwe grûbên opozisyonê tedî ew jî ji xwe wek bê Sûriya bi xwe destê xwe ji wan şikiyê. Çespandin ya jî dubarekirina helwesta Rêveberiya xwe serok min got di wê astê de yî û di wê hêzê de yî. Berê nerîna te gihîşt mamoste ez dawa lêborînê dikim dema me kêm e. Newaf Xelîl Rêveberê Navenda Kurdî ya Lêkolînan tu ji Almanya me re bû. Spas ji bo dema te.